Gelek ciwanên Kurd penaberî hilbijartin ta ku jiyaneke nû ji xwe re ava bikin û gelek zor û zehmetî dîtin ta ku gihane wê bihişta ku di sawêrên xwe de neqişandibûn, lê mixabin ew bihişt bihişteke bê sêv e. Êşa herî giran ew e dema ku penaber tenêtiya xwe li xwe dipêçe û di agirê bêrîkirina dayikê û xakê de disote. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Arya Hacî di xelekeke nû de ji bernameya Bihişta Bê Sêv ez ê li gel we bim. Mehmûd yek ji wan ciwanên ku li xerîbiyê dijî, xwest ku bi riya bernameya Bihişta Bê Sêv çîrok û kulên xwe bi we re parve bike. Guhdarên hêja, ez ên hawa bispêrim penaberê Kurd Mehmûd Seyid ji xelkê bajarê Dêrikê ye ta ku çîroka penaberiya xwe hûr hûr ji we re bêje. Destpêkê de silav ji te re mamoste û ji kewadirên îzayê re û ji guhdar teva re. Ez Mehmûd kurê Nûrî, Nûrî Seyteyê ji bajarê Dêrikê. Yê min ez li welatê Almanya me, li bajarê Kassel im ez. Rastî mamoste riya sedema derketina min ne ku kesekî tehdîdin dane min. Sedema derketina min ya yekemîn ji ber çi ye? Ji ber xwendina min. Min nema karî ez xwendina xwe li Sûrî bikim. Ez talibê ilm îctîma em li Helebê. Min nema karî ez xwendina xwe bikim. Ji ber meseleta eskeriyê û li Dêrikê jî meseleta eskeriyê çêbû. Sedema derketina min ya yekemîn ku ez hatîm min ji dev xaka xwe û miletê xwe berda. Ez hatim ji ber ku ez werim ez xwendinê bikim û ez çek ez vegerim welatê xwe. Min welatê xwe tu carî nehişt li pişt xwe. Û sedema duê ez derketîm bi rastî ji ber meseleta eskeriyê ye. Meseleta eskeriyê jî gerek em tev hevdu qebîl bikin. Avakirina welat ne pêviya kesekî ve û ne pêviya du kesa ve. Weke nivîskarek kurd heye Farabî dibêjê, Avakirina welat ji me hemiya tê xwestin. Avakirina welat ji çi kesê çi kesê di wî welatî de dijî jê tê xwestin. Ji me teva tê xwestin. Ne ji kesekî an ji du kesa an ji partîkî an ji du partiya. Û ji ber vê yekê Ez neçar bîm, ez mecbûr bîm ku ez derkevim ji derve ji ber ku ez bikarim xwendinekî bikim, ez bikarim tiştekî baş bikim ku ez sûdekî bidime xwe, feydekî bidime xwe û bidim malbata xwe jî û bidim miletê xwe jî. Yanî bi rastî welat bi hêviya me ve bi destê me de ku em welatê xwe xweş bikin. Yanî niha ev ecnebî meselen welatê wa gelek xweş e. Ewa bi destê xwe xweş kiriye. Mana ne Xweda meselen ji wa re xweş kiriye û ji me re nexweş kiriye. Ewa bi destê xwe xweş kiriye. Yê me jî em jî bi destê xwe em dikarin cihê xwe xweş bikin. Bi zanebîn û bi şixul û bi seqafet. Bi vî rengî welat tê avakirin. Rêza min ji wan kesên ku ev kesên ku dibêjin Ewropa weke bihuştekî ye, weke cinetekî ye. Bi rastî ez ez ji cem xwe ez vê tiştê ji xwe re dibêjim ev dîtin şaş e. Ji ber ku Kesê ku jêhatî bê wê cihê xwe de jêhatî bê. Kesê ku di welatê xwe de ne jêhatî bê, nekarê karekî baş bikê an xwendinekî baş bikê, werê vê derê jî wê nekarê tişt wê nekarê ti tiştî bikê û li vê derê kesê ku ne jêhatî bê rastî cihê wî nîne li vê derê li cem wa. Wê qîmetî nebê bi rastî yanî. Û ez vê gotinê ji çi kesê ku dixwaze ku derkeve ku tomê wî li derketinê hebe, rastî di vê nexweşiyê danê pêşiya xwe. Yanî tu çend welata derbas dikî, tu sê çar welata derbas dikî, Ne hesan e. Ez xwe yek jê bi rastî yanî îsaba ketin pêşiya me de û zor me kirin ku divê hûn li kelekê kiçik siwar bin. Kelekê kiçik bi xwe dikarin rahjin 50 60 kesa ew 150 û 200 kesa jî lê siwar dikin zoril yekî dikin. Rastî û kesê ev kesê ku di behrê diçê, kesê ku bi avê, kesê ku bi ku bi ber diçê, kesê ku bi meşê jî diçê Bulgarya Yanî sê ri tên girtin û kesên ku tên girtin zehmetiyê gelekî gelekî di zindanê de dibînin û dibesimînin û meşa wê jî gelekî heye yanî zordariya wê gelekî heye. Û heta ku yek diguhê Ewropa jî bi rastî zehmetiyê gelekî dibînê ji ber ku dikevê di kampê de û di kampe gelek milet tê de hene, Cezayirî hene, Kosovî hene, Albanî hene, Mexribî hene, Îranî hene, Iraqî hene, Somalî hene û nexasim Albanî û Kosovî gava ku rev dawa tê bêtara çêdikin, mişkila çêdikine bi milet re. Da ku mişkila wan mezin bibe, da ku bimînin li vê derê. Icraatê wan ve herin werin da ku neçin welatê xwe. Yanî bêtar re gelekî dikin û nexasim bi Sûriya re gelekî dikin, bi miletê me re gelekî dikin bêtar e. Yanî bi rastî zehmetî gelekî heye. Û ez dixwazim ez vê fikirê jî ez bigihînim milet. Yanî beşekî mezin jî ji ecnebiya heye dijiyê wê ne, muaridê wê ne ku lacih bên kevin di welatê wa de. Bi çavsorîkî fetkine miho û zikreşiyê didine miho yanî gelekî ji miho acizin û beşek heye jî ez nabêjim beşê baş jî heye û bes bila min ji bîr nekin beşekî xerab jî heye bi çavsorikî gelekî fetkine miho. Sereta Ewropa rastî ne hewa te ye. Yanî zimanê wa ne wekê me ye û adatê wa û teqalîdê wa tu tiştê wa ne wekê me ne. Yanî ke kesê ez nabim ke dijê wî kesî ew xortê meselen ku werê xwendinekî baş bikê, hedefekî bikê serê xwe de xwendinekî baş bikê an meselen meşrûekî mezin vekê dawiyê vegere welatê xwe wiqa tiştê baş bidê zarokên me yên kiçik. Lê ev malbatên ku dikin serê xwe de ku bên û rastî bila bikin serê xwe de wê nema ma wê nema bikarin seytarê li ser zarokê xwe bikin. Yanî zarokê wa ji destê wa herin. Ji ber ku bi rastî zarok kiçik tişta li ber çavê xwe dibînê wê tiştê fêr dibe. Ê gava ku adatê wa û tiştê wa ku çarê de bimeşê û adatê wa û tiştê wa dibînê, teserûfatê wa dibînê, Dibîne çi dikine çi nakin, ew zarok wê ser wê tiştê re bê, wê ser wê fikrê re bê. Û bila kesek nebêje ino kesê Ewropa kehreba wa her demî heye û ava wa her demî heye di xweşiyê de ne û di refahiyetê de ne. Ne ev bi rastî ez yanî bila bizanin çi kesê ku tê li Ewropa Hema her tişta tînê bîra xwe, tiştê ku tê re borîn, ser wî re borîn, tiştê ku li welatê wî ser re borîn, xweşiya ku bi hevalê xwe re borandî, xweşiya ku bi xwe û birayê xwe re borandî, xweşiya bi dê û bavê xwe re borandî. Her demî ew tişt tên bîra mihov rastî. Yanî hêdî ev tefkîra kehrebe heye û av heye û niza çi heye, ev tefkîr serê ho diçe hêdî fikra miho li ser ehlaye Sûrî û ser heval e û ser dosta û nasa ye. Ez dîsa dibêjim. Yanî kesê ku armancek baş di serî de bê ke xort, ke ciwan, ku armancek baş di serê wa de bê ku werin wê armancê li vê dê pêk bînin ku vegerin welatê xwe, ez ne ji dijî vê tiştê me. Bes ku yek bê armanc werê bila bikê di serê xwe de bi rastî wê zehmetiyê li vê derê gelekî bibînê. Wê zehmetiyê gelek gelek bibînê. Yanî heta dewlet. Ku yek armancek serî de nebe wê dewlet bêjê de were eve şixul heye wê şixul meselen saetek bi yorokî feke zordar zehmetiya wê gelekî heye kesê ku bê ku armancek baş ne serî de bê zor wê zehmetiyê gelekî bibînê. Û di dawiyê de mamosta Arya ji programa Bihuşta Bêsêv ez silamê xwe ji te re û ji Radyoya Hêvî FM re û ji kewadirên wê re û ji miletê Kurd re ez silamê xwe ji we teva re dişînim. Û hêviya me ew e salên bê de salên bên ku salên kedê û xebatê bin û salê xêr û xweşiyê bin înşellah.